Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro 31 Qanûnê 2024 sêşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêjamê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Dewleta Tirk a dagirker derdora Sirrînê topbaran dike. Li gorî agahiyên ku hatine girtin, dewleta Tirk a dagirker li gel çeteyên xwe yên bi navê SMO bi çekên giran çerxerêya Sirrîn û derdora wê topbaran dike. Em ê nehêlin dagirkeriya Tirk û çeteyên wê axa me bin pê bikin. Li hemberî êriş û gefên dewleta Tirk ya dagirker pêkhateyên bajarê Çilaxayê ji ajansan re axivîn. Hemîd Rizgo dibêje, Axa me bi xwîna zarokên me hatiye avdan. Em ê nehêlin dewleta Tirk û çeteyên wê vê axê binpê bikin yan jî dagir bikin. Rizgo wiha domand, Qesede derbeyên giran li dewleta Tirk û çeteyên wê xistin. Piştî wê dewleta Tirk gef li şêniyan xwar da ku wan bitirsîne û neçar bike ew dev ji malên xwe berdin. Lê ev daxuyanî hîna me bihêztir dike ji ber ku binkeftina Tirkiye û çeteyên wê nîşan dide. Cîhan Hesen jî piştgiriya berxwedana Qesedê ya li hemberî şerê qirkirinê kir û got, Bila dagirkeriya Tirk fêm bike ku em ê li ber xwe bidin. Heta dawiyê em ê ax û rûmeta xwe biparêzin. Kesê bi navê Xelîl Gulê jî wiha got, Em bi ol, çand û zimanê xwe serfiraz in. Kesekî tiştekî li kesekî din ferz nekir. Gulê di dawiyê de wiha got, Çawa me planên dagirkeriyê di destpêka şoreşê de bi bin xist, me bi heman giyanê ev tekoşîn û berxwedan domand û herêmên xwe parastin, em ji daxuyaniyên dewleta Tirk natirsin. Bi yekitiya xwe em ê Erdogan û çeteyên wî ji axa xwe derxin û bi rûmet li ser axa xwe bijîn. Metranê Dêra Cizîr û Firatê banga biratî û aştiyê kir. Metranê Dêra Cizîr û Firatê Marmorîs Emsîh ji ajansa ANHA'yê re axifî û banga biratî û aştiyê kir. Metran Emsîh bi gotineke Îsa Mesîh dest pê kir û got, Mîna ku min ji we hez kir hûn jî ji hev û du hez bikin. Aştiyê didim we, aştiyê ji we re dihêlim. Di van mercan de em jî her kesî re aştiyê û hezkirinê dixwazin. Herêma Cizîrê bi dîroka xwe ya biratî, aştî û jiyana hevrêyî tê naskirin. Kurd, Ereb, Asûr, Êzidî, Çerkez, Misliman û Xiristiyan bi hev re dijîn. Metran Emsî îşaret bi pirrengiyê li herêmê kir û got, Ev pirrengî jêdera hêzê ye. Pêkhateyên herêmê mîna baxekî gulan e. Bêhna her gulekî ji ya din cuda ye. Ev pirrengî herêmên me û Sûriyê taybet dike. Em dua dikin ku ewlehî û aştî li welatê me pêk were. Ji ber ku aştî û hezkirin layîqî vî gelî ye. Xurtkirina yekitiya niştimanî û biratiyê yekane riya xêrê ye û li hemberî zehmetiyên hundir û derve dîwarê parastinê ye. Hewldanên li dijî pêkhateyan bi serkev bi ser nakevin ji ber ku şêniyên herêmê giyana hezkirin û jiyana hevbeş parastine. Êzidiyên ji Efrînê koçber bûne gotin, dewleta Tirk a dagirker hewl dide civata Êzidî ya li Sûriye û Iraqê qir bike. Destê hevala sax be, destê mala Êzidiya sax be vê derê qîmeta jî me jî ser kirin û rêvebirê jî. Elhemdulillah qasî îmkaniyê wan em li erdê nehiştin. Xwînê înşallah xwînê şehîda li arê nare. Sema wê yekê dijmin nêle dixwaze vî dînî xera bike. Bes ê me dînê dînê me dînê Tawisê Melek e xera nabe. Hêva me bi Xwedê û Tawisê Melek. Ma gelê Êzdî heq e. Hemû zarokê Şengalê îxtîsab bûn, şer jê kirin. Dixwaze wilo nakava gelê me Êzdî dîsa şer bike. Nexta xwînê laşê me de heye em nêlin êrişe me bike. Em êriş kirin, em ji Efrîna xwe derxistin. Em goçber bûn. Hev ji neqla sisî em goçber dibin. Em dixwazin em vegerin Efrîna xwe. Saxê ji malê Êzdiya em ji wana razî ne ji vir heta mala Xwedê. Civîn ser şehîda û meş hemû kar me dikir. Û dîsa ez rabim ser milê xwe, dîsa ez li ser karê xwe bim. Dîsa jî em dibên em bi can bi xûn, em bi serokê xwe re ne jî, em bi lalişa xwe re ne jî. Dewleta Tirk dixwaze me gelê Êzîdî ji kokê de rake. Ê bi rastiyekê dixwaze me ji olê kok hemî rake, pak bike, derbike. Êriş bûna ser Efrînê, êriş bûna ser Şehbayê, êriş bûna ser Şengalê dixwaze me hemiya ji olê de rake. Leno esas dibê miletê Kurd Êzîdî ye. Nabêje mesela heva Misilman e yan mesela heva dibê dibê Kurd e. Kurd jî hemî tevayî arî ye. Arî ye Êzîdî ye. Em ê berxwedaniyê bikin. Gi çi li Şehba dibe, çi li Efrîn dibe, çi li Şengal dibe em ê berxwedaniyê bikin û em ê em ê bikin serkeftin hemî heya dilopeka xwînê di me de heye em ê bikin serkeftin. KNK serdana nûnertiya PDPKS yê kir. Şandaya KNK'ê li bajarê Silêmaniyê serdana Partiya Demokrata Kurd Pêşverû ya Kurd li Sûriyê kir. Şandeya KNK'ê ji Hevseroka Giştî ya KNK'ê Zeynep Murad, endamên KNK'ê Refîq Xefûr û Şehla Efîd pêk tê. Di civînê de guhertin û geşedanên li Rojhilata Navîn, Kurdistan, Sûriyê û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê hatin gotûbêjkirin. Her du aliyan teqezî bi girîngiya avakirina yekitî û yekrêziya neteweyî ya Kurd, her wisa amadekariyên ji bo lidarxistina konferansa KNK'ê li Başûrê Kurdistanê gotûbêj kirin. Ji bo Zeyneb Aslan şîn hat danîn. Ji bo endama YJA Starê Zeynep Aslan ku li Herêma Federe ya Kurdistanê di pevçûnekê de şehîd ketibû şîn hat danîn. Endama YJA Starê Zeynep Aslan Mîtra Manî di şeşê Cotmehê de li Herêma Xakurkê ya Herêma Federe ya Kurdistanê di pevçûnekê de jiyana xwe ji dest da. Ji bo Zeynep Aslan li taxa Nûrê ya navçeya Cizîr ya Şirnexê şîn hat danîn. Şîna Zeynep Aslan bi pêşengiya Mebyader hat ziyaretkirin. Rêvebirên dem Partî, DBP, aktîvîstên TJA, endamên Meclisa Dayikên Aştiyê û gelek kes tevlî serdanê bûn. Girseyê ber bi cihê şînê ve meşek li dar xistin û li cihê şînê jî malbat û gelê Kurd re sersaxî xwestin. Hevserokê dem Partî yê Gebzeyê hat binçavkirin. Polîsên dewleta Tirk vê sibehê li navçeya Gebze avêtin ser mala Hevserokê dem Partî Omer Yildiz û piştî lêgerîneke talangerî ew girtin min çavan. Polîsên Tirk Omer Yildiz birin Midûriyeta Polîsan ya Gebzeyê. Sedema binçavkirina Omer Yildiz nehat zanîn. Ji bo rojnamegerên girtî pirtûk hatin şandin. Rojnameger Nazim Daştan û Cîhan Bîlgîn di nozdehê Kanûnî de li Bakurê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji hêla dewleta Tirk ve bi sîhayan hatibûn qetilkirin. Rojnamegerên ku li Stenbolê xwestin vê komkujiyê şermezar bikin rastî êrişa polîs hatin û heft rojnameger hatibûn girtin. Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamya, MGK, û Komeleya Rojnamegeran a Dîcle Firatê, DFG, ji bo piştevaniya bi heft rojnamegeran re pirtûk û qertên serê salê şandin girtîgehê. Gelek rojnameger hatin gel hev û ji bo şandina pirtûk, name û qartan amadekarî kirin. Rojnamegeran li pêşiya şaxa PTT ya Beyoğlu hatin gel hev, Ji vir qert, pirtûk û name şandin girtîgehê. Li Xezayê zarok ji sermayê jiyana xwe ji dest didin. Medya cîhanê ragihand ku di nava hefteya dawî de li Şerîda Xezayê şeş pitikan ji ber sermayê jiyana xwe ji dest dane. Medya destnîşan dike ku hejmara kesên ji ber sermayê jiyana xwe ji dest dane derket heftan. Ji kesên ji ber sermayê jiyana xwe ji dest dane şeş ji wan pitik in. Jina bi navê Nerîman El Necmeh ji ajansa BBC re axivî û got,. Min pitika xwe silaya sê hefteyî ji ber sermayê winda kir. Serê sibehê şiyar bûm û min ji hevjînê xwe re got ku zarok ev demeke hereket nake. Min rûyê wê vekir û ser û çavên wê reş û şîn bûne. Zimanê xwe gez kiriye û xwîn ji devê wê hatiye. Îsraîl kete nava bajarê Quneytra. Hêzên artêşa Îsraîlê li Sûriyê heta bi nava bajarê Qunetrayê çûn. Bajarê Quneytra li başûrê Sûriyê ye. Ajansa Sky Newsê ragihand ku Tankên Îsraîlê îro ketin nava bajarê Quneytra û avaniyên desthilatdariyê dorpêç kir û bang li wan kirin ku avayiyan vala bikin.